Temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî me mîvandariya birêz Reş Efrînî kiriye. Ew jî çalakvan e, bi xwe jî ji xelkê Efrînê ye. Birêz Reş Efrînî dem baş spas bû beşdarbûna te. Ev her du ciwanên Kurdên Êzidî çawa hatin revandin? Ji kengî ve hatine revandin? Niha çarenivîsa wan çi ye? Êvara te bi xêr kekê Şêxo. Destxweşiyê li we dikim, kormendê we dikim û li qeneta Orkê dikim û Îdo Êzdî we jî ez vê îdê li miletê Êzdîkî pîrozî dikim û li Kurdo jî pîrozî dikim. Xwedê Emer wano evo di gundê Xezî wê de bûn. Evo bû teqrîben heft heyv heşt heyv hatine girtine. Emer û Berkêt ve wexta ke hevna teqrîben heft hatin girtin. Alo kekê Şêxo. Belê birêz Reş Efrînê berdewam bike. Hevna di gundê Xezî wê de bûn. Şeş heft xort wê çaxê hatine girtin berî vê teqrîben heşt ma heşt heyva. Evna hatine binçav kirin. Rabûn hatin wexta girtinê. Jalî kîjan çekdaran ve? Xwedê Cebhet Şamiyê niha di gundê Xezî wê de di gundê Xezî wê de Cebhet Şamiyê di derê de ye. Belê. Şamiyê Cebhet Şamiyê di derê de ye û gundê Îsko di hepsa Îsko de niha. Ev hatine girtin. Elesas hev xortna hatin girtin. Gowa eskeriya Yani PKK re we eskerî kiriye, eskeriya zorê yani hûn çûne eskeriyê ye. We eskerî kiriye. Wexta hatine girtin got em ke bin vana tehqîqê vê re bikin û yekser mesela bila vegerin malê xwe. Jê jê çar hatin berdan. Niha hev di xortna niha do derê dane. Û yani hev niha emrî van seke, emrê vana ne emrê wala eskeriyê bikin û bi zorê gi çûne eskeriyê yani qey hûn gizanin. Yanî çi cem niha ev çekdar di cem me de. Yanî wan jî eskeriya nîzamê nekiriye. Wan jî eskeriya nîzamê kiriye. Yanî ew tohmet tohmet ew e ku leşkeriya neçar kirine ji ber wê hatine revandin. Baş e banga fidyê dikin, pereyan dikin, banga çi dikin ew? Na na dawiya fidyê û pera tiştekî nekirine. Wana wexta ge birnê berî vê teqrîben bi heşt heyva birin. Got bes em ke tehqîqekê vê re bikin û va xortina berdin. Û hev jî yanê niha ê Emer nikane yanê halê xwe bi xwedê sehiyen jî te'ban e. Yanê laşê wî jî nexweş e. Hev jî xwedanê xwe yanê em jî xwedanê wî ne. Niha ev xortê hatinê girtin em xwedanê giştkan e yanê. Na wextê ke em deyn dikin em ji ber va xortavek ya ve deyn dikin, em dengê xwe digîne îtîlafê, dengê xwe digîne xêrxwaza, dengê xwe digîne tirka. Kîjan munezeme, kîjan xêrxwaziya heye, meselan va xorta derkevin, va xorta pirsin û kesî ne bi kêfî xwe neçiye eskeriyê hevna. Yanê PYD meselan lê zor dikin, hevna dibine eskeriya zorê. Hevê niha me min gotiye te niha me behs kir, hevê niha di cem me de hev grûpna van jî eskerî kî, hev jî çûne eskerî nîzamê. Wana hatin cem me hukm bikin niha ev grûpê cem me de kes cem wan nebûye muwezefe, bûye muwezefe. Siba nîzama Sûriyê were kî were wan jî bigire di hepsê ke. Baş e. Birêz Reş Efrînî malbat seredana wan dikin yanî ji çarçoveya heşt heyvan de tu carê kurên xwe dîtine yan na? Na na nedîtine, evo neçûne û nehatine û ne kurê wan pêşê kirinê ye. Kurê wan pêşê nekirine, ne meselan mehkeme pê kirine, ne tiştek pê kirine. Yanê mehkeme û tiştek pê nekirine, bes wisa di cem wan de di hepsê de hepsa xwe de hiştine. Û ne hew tenê niha meselan belkî xortê me par yanê di bin tezîbê de, di bin îşkencê de hatine kuştine yanê. Belê. Baş e, banga we çi ye, axaftina we çi ye, axaftina we ya dawiyê? Bi Xwedê axaftina me dawiyê di rêkê orkê re em dengê xwe digîne xêrxwaza, dengê xwe digîne munazemat, dengê xwe digîne hiqûqil însan, yanê dengê xwe digîne îtîlafê tirka heke kî di we derê de be û em dengê xwe digîne miletî me yê êzdî di dinê û alemê de bila hîro li va girtê me li va xortid me xwedî derkevin çi li ber meselan munezemê hiqûqil însan e li ku derê ye bila dawiyeka van rakin hevna xêrî neqetine hepsa û têne eşkencekirin. Na hîro ne em dibên êzdî tenê em eqeliyet êzdî meselan em di hundir êrfîn de ne tiştekê me neyştin. Niha meselan berî vên dîsa min te re behs kir Ciwan Seîd Reş hatiye girtine niha meselan di hepsa Raî de ye. Lek ji malê Necêr hatiye girtine hew jî di hepsa Raî de ye. Xezalê Selmo ji gundê Bosfanê niha anîne Êrfîne hew jî tê de ye. Em. Dengê xwe digîne va xêrxwaziya va munezema. Ge zembî me tine yanê em însan a qusirê av ke yanê me ti ti îşî me bi kesekî va tine em hatine ser erdê me û bi zorê hev qiçkê me hev jinid me birine kirine hepsoye. Belê. Em bi hêvî ne dengê te bigihe birêz Reş Efrînî çalakvan. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.